We dibêjîne hewe ew Kurdistana ku ew xîvetgeha merhûm Mela Mistefa Barzaniye Babdanay ew xîvetgehe evro gelek meztira lê hatiye û bi hikmet û têgihiştina cenabê Serok Mesûd Barzanî gelek şîweyekê êkcar mezin û ciwan ya bi rê ve diçîtin. Ev birayîniye û ev êkrêziye û ev êk îtîfaqiye Ya di navbeyna hemiya diyana de evro keda diyar tên bo alamê xirekê, hem mamostayên ayîniyên îslamê û hem bira kiristiyan û hem bira êzîdî vêkra li vêre de diyar tên bo hemî alamê û dibêjine hemî xelkê Kurdistanê, hemî partên siyasiyên Kurdistanê. Ew xîbeta Barzanî danay ne xîbetek bû bo Badîna, ne xîbetek bû bo partîzana bi tenê, ne xîbetek bû bo Hindeka bi tenê wey nema xîveta Barzaniyê bab xîvetek bû bo hemî Kurdistaniya bû, bo her çar parçên Kurdistanê bû. Hewa ku evro ke jî bi dirêjayiya wê cenabê Serok Mesûd Barzanî serkar ketin ku serxebûn e û ku dewletbûna Kurdistanê ye. Lewra dibêjînê Barzaniyê bab evro ke em li ser mezarê de Keyfxweşîn û û mizgîniyê digihînine cenabê te jî û ruha te ya şad jî ew li biheştê Xuda Teala piştrastîn ya şad kiriye ve mizgîniyê dideyîn ku cenabê Serok Barzanî Mesûd bi zêtirîn wexit dê vê Kurdistanê dê keta dewlet We çavê hemî dijmin û neyar û nehezêt Kurdistanê dê çemiyên û Kurdistan gelek ciwanatî dê serberazî li çî teve. Evroke jî em her sê ayîn li vêre kom nîşanê hindiye ew xizmet û ew westiyan û ew te'ba dirêjayiya 70 sala ye cenabê Serok Mesûd Barzanî ku bi rê diketên û rê têxî teve evroke Vê birayîniyê me qesta ser mezarê we kiriye. Lewranê sozê nîtkeyne ve wek liqê dihokê ketiya zana, wek mamostayên ayîniyên misilmana û gel birayên xwe yên dîtirê edyanê dîtirê vêrê soz û peymana nîtkeyn ew xîveta cenabê te danay wê xîvetê berev dîmahiyê û qînaxê dîmahî ve biveyn destê me jî digel destê cenabê Serok Barzanî dabîtin û destê me jî digel destê Pêşmergê qaraman bîtin, destê me gel destê endazyarê avadankirinê Kak Nêçîrvan Barzanî bîtin û destê me gel destê endazyarê aştîbûna Kurdistanê cenabê Kak Mesrûr bîtin û bo Kurdistaneka êmin û azad û ava berev serxebûn û dewletbûnê her serkeftî bît miletê Kurdistanê û rehme li wê bîtin yê Fatihekê bidete ser riha her du rehmetiya Elfatiha. جزاكم الله خيرا خدا خير والله سيدة كلام يشوف كلام كلام نعم. Destûriya Xwedê navê Mîrê Êzdiya û Civata Ruhaniya îro hazir bûna min hêra li gel kesanê ayîniyê birayê me yê Mesîhî û birayê me yê Bisilman ku seredana qebrê Barzanî bikeyin. Çengû ku eva xizmeta wan însana kirî bo xelkê xwe bo welatê xwe û hîç ferq xweşî da wan nekiriya. Negotiye va însaneke çî milet e û çî qewm e belê xizmeta axa xwe wa kirî, xizmeta welatê xwe wa kirî, xizmeta Kurdistanê ya kirî. Erê wek qewlê me di îşaretê pê derd. Bêt heyf e ke em jêk bibîn cuda belê go ya Rebî hizn û girî her du te da. Go em ê te razî ne bi hukmê xwe da heçiya tê ji deriyê te tê. Go Bedret bêjtê mendo go bes bigirî û berê xwe bide dinê ye û çend xas û qelender ê dihatîne ser ruhê vê dinê ye belê kes nema û kes namînê ji xêrî Xwedê ye. Go binyadem we 2000 salî temam key û mîrya tê şerqê heta bi şam key her dê ji kasa mirinê tam key. Binyadem we 2000 salî li dinê bî û bi zêr û zeger malê dinyê xinê bî her dê ji royê vê dinyê finê bî. Go mendo me girî heqê te ye û hizn û girî bê fayde ye gor û kefin mala me ye. Mendo me girî û menal û hêsira çavê xwe bi mal heqe teqdîra Xwedê hat nabit betal.